دستم برد بابی وی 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 بارانا باخوان غازی کردنکی بود مردم وی جانانا آرق من دو بدستی هی وی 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 بارانا اردسیان لیمده لیمده دی لیمده جیگی پنجه یارانا اسمران چاویان جوانا منجنم هنار وي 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 بارانا باخا لم كوتا هوار بوت مردم دي جانانا جاركو دلان بو بابي مار وي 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 بارانا اردسيان لمدى لمدى دي لمدى جيجي بنجي يارانا اسمران چاو ينجوانا دستم برد بابی وی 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 بارانا باخوان غازی کردنکی بود مردم وی جانانا آرق من دو بدستی هی وی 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 بارانا اردسیان لیمده لیمده دی لیمده جیگی پنجه یارانا اسمران چاویان جوانا روز باش سلاو و ریس باب خیر تماشاوانین هیجان بخیر هاتن بر اکرانات TRT کردیه داویه هفته دست بکر بله تماشاوانین هیجان وکه ونجی دزانن ام برنامه خود هر تم بحثا پسیکولوژی دکن ایروژی اما بحثا نخوشیم پسیکولوژیک بکن اما لسر دپرسیون بیپولار باقون گلو ام نخوشی چینه چاواته درمان کرن اما یک بیک لسر وی بسکنن ونجی دکارن پرسین خو پیامه خو جسر واتسابه جمره بشینن تلفونامه 0506 657 533 6 جوه نماره ونکارن پرسین خو انگو مساج کاوه هبه ونکارن جمره بشینن گلک میوانم نه هیجا ایرو لبرانه دستیامه دنه کرم کنم واجی ناس بکن پروفسور دکتر فواد تنهان بخیراتن başlattım hünçanın hünçü başın inşallah. Baş mavasatı çavay baş inşallah. Emci başın silavi gelm em bu temaşavarını ukacar düşünüm. Gelek spas mavasata derun nas makbule serçe hoş geldin bخيراتي. Ne bخيران da çavay başı. Başın hünçanın emci başım. silavi xoy şora Silavi xoy hem temaşavarını xora düşünün. Gelek spas. Strambeş Pervin Hüseyiniyet bخيراتي Malatava saat hoş. Müzikşen Haşim Reşadet gelek spas saat hoş. Bele temaşavarın heca ekiba daviye hafte jbowe ve terek amade kiriye kerem kinem binerin hürgiliyen mijarama iroçiye paşeme livra bendavabın. Ya xo xurt bigirin divê em çi bikin. Sedemên bêxewiyê çi ne û ji bo xeweke tenduristî divê em çi bikin. Nîşaneyên nexweşiyeke derûnî çi ne? Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor ve tên serekranên we. Dawiya heftê dest pê dike. Mamostem bu tere dest pê bikin. Keremke. Ve tereye de cihat gotin. Depresyon êdî li welatê me gelekî berbelav bûye. Yani eko neketine depresyone jid nav gel de gotine kaya dvejin yas ketime depresyone. Yani ketine depresyone au qas hesane ev depresyon çiye mamoste. Mejigome bernama xol ser depresyone çekin kuj bo gel ji temaşavanên meji baş fan bikin. Awliyam ve pirse dest pê bikin mamoste. Depresyon çiye çawate fehm kirin. Em beya dest pê bikin. Ez awlê vî bêjim
millet gel nav tevi ya xweda xeber dide canan bêjin ez keme depresyonê da ez depresyona me heye tiştê wisa jî dibêjin li insanek sergotuna xwe canan em keyfxweş dibin hayat jiyan wisa ne canan em keyfxweş dibin ne keyfxweşî ne depresyona em evî bêjin canan keyfa me tirave keyfa me xira dibe canan nexweşiyê çê dibe em bir keyf dibin canan hindê tişt rêda naçe em bê keyf dibin ew ne depresyona bu depresyona ez dikarim bibêjim nexweşiyekî hisê ye ew his wiha bêhna me teng dibe ev jî nîzîkê geleke mehekî du meha sê meha wiha dewam bike yê jî zihnê me da jî melhezê me da jî çê xirabî çêbe çan xirabî çêbe mesela ew dikevne depresyonê da bêjin ev hayat ödü nebû jiyanê ye ev hayat mirû nikare bijî vî hayatê da gerek em jiyana xwe dawî bikin gerek em jiyana xwe xilas bikin her tişt tariye bû wan her tişt xirab e bû wan baweriya wan kes nayê xwe sûnç tavjine ser xwe da nikarin gel insanê dinî jî havaltiye bikin ew herdem dilê wan de tiştekî wisa dibe lê çi dibe em dikevne depresyonê de ev tiştekî zêde giringe mijarekî mezin e ez wiha bêjim kesîtiya me heye em heme nav malbatekî de têne dinyayê wî malbatê da em tijîn beriya hatine dinyayê de em zikê diya xwe danin wextê du mesele wextê diya me wî demê bi keyfxweş bi nexweş bi yan jî hindê tişt dibin bêje ev zarok viyana wî kêm dibe piştî jiyanê jî nav malbatêdekî şer hebe nexweşî hebin nerahetî hebin ew nav wî malbatê da mezin dibe ew jî kesîtiya wî jî xirab dibe kesîtiya wî jî tesîr dike lê dema nîzîkê nav jiyana xwe de jî canan felaket çê dibin canan mirin çê dibin canan nexweşî çê dibin ew jî mesele ye mesela nav Pirtûkan da nîşan dide eğer zarokê heft salî biçûtir dêbabî wî bimirin yan jî dêbabî wî ji hev cuda bin ew zarok dema bibte bala dema bibte mezin bibte nîzîkî 20 salî 15 salî wî demê dikevte depresyonê de jî lê her dem bu herkesekî tiştekî wiha tune bu derunnasiya me da yani tendurasiya derunnasiyê da nexweşî ser pênc ser ewan lingan da disekne lingekî wê ew e bibûrînin lingekî wê ew e em hindî semptoman ew dikin nîşan didin mesela xewa me xira dibe ew wisa dibêjim xarina me xira dibe ez ê wisa dibêjim ew nîşanê xirabiyekî ye nîşanê nexweşiyekî ye lê wî dawiyê da wî navî wî mesela xew we xira dibe xewnê we xira dibin ew ne nexweşî ye ew nîşanê nexweşî ye pîş wî da nexweşiyek heye lê wî nexweşiyê çi derîn te derve işte em kîjan malbatê da dijîn dêbabê me çan emel dike çan gelme xeber dide çi dibêjte me kîjan mesajan dide te me çan em gel wî havaltiyê dikin ew hemî jî tikel hev dibe ez dikarim vî bêjim yê dikevne depresyonê hemî belkî nîşanê wan eynî jî be mîna hev jî be lê ne sebeba wî mîna hev e herkes sebebekî dinî sebebekî cuda
tesira Li wî gorî jiyana insan, li gorî Bu- karakterê wan, li gorî civaka wan, diguhere ne wisa nexweşî. Dewa çan gotî wisa ne gorê jiyana wan, gorê malbata wan, gorê fikrê wan, gorê zihnê wan ew dibe. Li gorî mezinbûna wan, yani Gorê çawa hatine mezinbûna wan mezin ew heme tesîra depresyonê dike. Doğal olarak ew depresyon tenê nexweşiyekî derûnasî ye, ne tenê serê xwe yeke. Ser wî nexweşiyê zev hene. Ez dikarim vî jî bêjim ser depresyonê jî. Em dikarin ser wî de sê tiştan bêjin. Yek ew e em canan keyfxweş dibin, ew ne tiştekî mühim e. Ew tê derbas dibe tişe. Rojekê du rojan mînteba me mesela bê em bêjin dê bavê me nexweş dibin, em bê seb wan piçê xemgîn dibin. Ew keyfxweşî tê yan jî em dikevne mazmunekî em dikevne emtihanekî bilwî imtihanê de keyf anegorê me naçe derbas nabe em piçê keyfxweş dibin lê piştî wî dawî dibe tişe xira dibe tişe lê hindê mînit sebçit mînit zarokaniya me da eğer zemîna wî yani temela wî da xirabiyê hebe temela wî da hindê nexweşî hebin wî temelê da depresyon jî tête ser wî seb wî tedaviya wî da jî gelek em wî zaronahiya wî jî em bibînin lê nîşanê wî ew e melhezê me jî xira dibin zihnê me jî xira dibin seb wî hindê tedavî wî jî hene hindê evî wan da jî wî zihnê em dikarin wî de geçkin evî ewekê yani zû hesê me da bêkeyfxweşî dibe ew ne mühim e ew yek ya dinê jî depresyon jî bêjne wî major depresyon ew mînit nîzîkê du meha ew gelekê ser me evî wî tesîr wî devam bike zihnê me gelekê xira bibe gelekê fonksiyonê me xira bibin gelekê havaltiya me xira bibin gelekê Ya di demekê dirêj de depresyon ew demekî dirêj e demekî dirêj e Tu ne sedema depresyonê. tabii demekî dirêj e ew kesîtî jî xira dike ew fonksiyona me jî xira dibe mesela ödün nikare şolê xwe pêk bîne ödün nikare jiyana xwe pêk bîne her dem tirazê yan jî her dem bêkeyfxweş e her dem ew wî jiyana wî tarî ye bo wî jî tiştekî wisa bo wî jî ew dibe. Mamosta bi te re devam bikim. Mamosta hepkî behsa hala depresyonê kir ku depresyon çi ye çawa tê dertkeva holê. Ti jî terapî dikî psikologî yani tedawî didî nexweşan. Depresyon çawa tê çareserkirin dermana wê çi ye tenê bî psikoterapiyan derbas dibe an jî hin astê depresyonê hene ku illa gerek ilacê vexwin tiştekî wisa jî heye tu karî hepkî behsa wan jî ji me re bikî. Bi rastî mamoste me got depresyon demek ki dirêj daye. Ez psikoterapiyê de gerek ez gel psikiyatr dişxulim em hevra gel hev koordinalî dixebitin. Depresyon gen demek ki dirêj da en zêdetir du meha gerek em berçav bikin yani ev depresyonê da anîne major depresyon. Piştî wîna em psikoterapi dikin lêbelê hindek hene psikoterapiye ra baş cevap didin hindek hene heta derman nexwin xwe berhev nakim bêjim niha ez ser danişanê xwe bêjim wisa em wara nabêjin nexweş ew danişanin çünkü em jî nav jiyana wan da rêberiyê wara dikin bi rastî Yani ku ilaç vexwin ji wan re dibêjin nexweş yani ji bo ku diçin nexweş em tu car wara nabêjin nexweş em bêjin danişan belê şûyekê em rêberiyê didin nîşawana yani psikiyatr wara dibêjin nexweşê me em wara dibêjin danişan ara me da ferqe we em psikoterapi dikin car caran hindek xwe berhev dikin ne derman nexwe jî xwe berhev dikin lê belê jiyana xwe da gerekî fikrê xwe ramanê xwe di hîsê xwe biçekî biguherîn ez wara dibêjim hûn çiqa xwe hes dikin carinan bêjin yani ça yani hûn xwe hes dikin an nakin ewlê gerekî em bîr xwe bipirsîn ez çiqa xwe hes dikin yani ez xwe hes dikim an nakim Çxora pirsa gerekê em ji xwe bipirsî.
nav jiyana xwe da jî xarina xwe jî gerek em vegerîn. Carinan ser nibek mamoste me jî bifikire xarûn û xarûn jiyan heval ewana jî ser derûniya me tesîrekî zêde mezin te hêle. Yani ez dibêjim sê mejiyê me hene. Ne yek mejî heye. Yek xarin e ve xarin e mîda te da çêdibe. Yek jî bağırsaqê te da çêdibe. Paşî tu xwe baş hîs bikî. Ew mejî jî te baş hîs diketin. Jiyana xwe berdewam dike. Bi rastî depresyon zeh faktörü hene. Em bêjin ser yek faktörü em bisekinin. Bêjin eva ye. Ev xeletiyekî mezin e. Zaroketî da jî heye. Nav jiyanê da jî heye. Cihat xebite jî caran ser derûniya mirov tesîrekî xirab te heye. Ez tada dikarim tiştê cuda bêjim. Bo temaşevanê wan yê eğer derûnasiyê da xirabiyê çêbe nîşanê wî yê ewlê xewa me xira dibe. Yê ewlê. Eğer xewa wan xirab bibe nîzîkê mehekî du mehan xewna wan xewa wan da xirabî hebe. Razana wan da çand xirabî çêdibe. Yê navêm razên ewa yekî. Yan jî dema razên navêm rabin. Xewa wan her dem mîna xewa çûkan e. Hema zû hişyar dibin. Zû hişyar dibin. Ya dinê xewnê wan xira dibin. Nav mesela em xewnan dibînin canan em xewnê xwe jî nayte bîra me jî lê xewnê wan nava wî xira dibe. Her dem nav xewnê xwe da tiştê tarîtî, tiştê xirabî, tiştê bêntengî tinê ne kabusa ew bo travmaya wîsane lê xewnê yê depresyonê da xewnê wan her dem ne ser tiştekî ew e. Dawiya xewna wan her dem tarîtî ye, her dem nexweşî ye, her dem xirabî ye, her dem bê umûd e, bê ewin, bê tiştekî wisa. Ya du diye, ya sisiyê xarina wan xira dibe. Xarina wan ça xira dibe? Du aliyê xira dibe. Yek, ya zêde dixwin, ya jî naxwin. Ya işteha wan tune ne, bêjin me navê naxwin, ya jî zêde zêde dixwin. Her du jî menayî wî heye, her du jî beriyê da wî got, em dikevne depresyonê. Belê, lê depresyonan her kesekî ne tiştekî ye. Herkekî cuda cuda ye. Çünkü hayata wan farklı ye. Jiyana wan farklı ye. Dêbabê wan farklı ye. Dünyaya wan farklı ye. Zihni wan farklı ye. Hemme ji hev farklı ne. Xarina wan xira dibe. Ya sisiyê fonksiyonê wan xira dibin. Mesela insan ewe mamostaye, karkere, şöyle dünyayı beklediğinin. Hende hene normalde da jiyana wan heye, karê wan normalde da ne, işte ev hanımine bejin, kebanine. Bele. Ewa wan xira dibe. Ödü mesela kebaniye normalde da şöyle xwe pek nayne. Mesela yemek nanê xwe çê nake, mala xwe temiz nake, rûyê xwe tam jî zarokê xwe xwe berde yani. xwe diberde. Ewa ya du diye. Fonksiyonê wê xira dibin. Ya sisiyê hevaltiyê wan xira dibe. Hevaltiyê wan ça xira dibe? Her dem zihnê wan da dema tiştekî seh dikin. Mesela paranoyakça zihni wan usa çêdibe. Her dem tiştekî ne tiştekî baş tête zihni wan. Her dem kû daribin zihni wan ew e tariye. Zihni wan da xirabî heye. Ewa ya pêncî. Ya şeşê jî ev vî meselan da
ye yani nişani ye depresyonu da evivan خبات خدا یتیشتی تینه هولی تینه میدانی او نه تشتی که اوه لی بوش تماشوانه وان تشتی که وها بیجم پرتوکاندا depresyonu da zede evi خبات bilimsel davi kirne هندی خبات ebid بیجن jiyan dünya ciheki zede xarabe. Mukabil. Evet, insanı xarab hene her tişt ava tehlikeye mesela berya van haftanda işte Diyarbakır'da narin avhat. Ev dünyaki zede ava. Yani beynamattan gittik. Le em hemı vi mesele da tam şey dikin le tesiravi jmara hamyar aynine. Ana göre fikreki bejin vi dünyaya zalim, vi dünyaya xarab, vi dünyaya ne keyfi hende insan merhamet olan zedeye. Hende insan hişyariya ban. Betir tesiri vanlık ne Evet, bir tesir ki. İşte vi tesiri de av züt kevne evida. Depresyonu da. Sebebi metive evi kabul bikin. Evet, ev dünya ceheki ne eve, ne ceheki keyif hoşa. Ev dünya ne ceheki rahata. Ev dünya zalimci hene insanı başı. Ev dünya ceheki olsana. Evi mru kabul bike ayrıya mru jvida şkhara kete mjulye kete mesele ev ceheki ev mesele ki eve. Sebebi mesela ha dünyayı da tişteki bahat bejin hende insan züt kevne depresyonu çünkü hesavan melhazavan zede tesir tike sebebi ev zütür dibin li hende ji evin zarukaniya xweda debabi wan spehî gel wan amel kiriye spehî veyaya evê wê ihtiyacî wî pêkanîne ew jî ewtirin qahîmtirin sebû tesîra dünyayê ser wan biçey kêmtir e yan jî tesîra wî mîna yedinênê hin hestan bi kuvveta nefsa ew jî quwetin nahêlin ku ew jî quwetin sebû mesela temaşevanê em dikanin bêjin eğer hûn bibne dêbab eğer zarê ve çêbin hêj zikmakî da wî zarokê ra keyfxweş bin wî zarokê bivîn wî zarokê ra qêran nedenê ew nekin temam rê nîşan bidin sabır bin evet sabra bila hebe lê hûn kengî ew wan ihtiyacê wan hûn pêk neynin ew belatir dibin mesela em bêjin depresyon lê depresyon aliyekî dinî jî heye gotuna xwe jî got yê jî mesela bêjine wan bipolar mesela ew jî depresyon e ew ne nexweşekî cuda ye ew jî depresyon ew jî depresyon e me jî depresyonê ew kiriye çi bêjinê guhartiye navê wan guhartiye eğer depresyon em bêjin major depresyon tinê aliyekî wî heye kîjan alî da tiçe ew bêkeyf e bêhintang e zihnê wan evî wan xirab e le tedaviya wan cuda ye ne tedaviya wan cuda ye tedaviya wan cuda ye belkî sohbeta me ser wî da bibe ya dinê da jî du alî wî hene aliyekî wî manîk e aliyekî wî zêde kelecanî ye aliyekî wî dibêje ez vî dinyayê dikarim degiş bikim ez dikarim her tiştê bikim aliyekî wî da jî ew e dem wiha dikevit dem wiha dikevit canan wiha ye canan wiha ye lê sebebî wan jî farklı ye tedaviya wan jî farklı ye yani eğer bipolar bibit evê wan da xwîna wan da mirû dikare bibîne çünkü tabii ew wan dikevit lityum ew wan dikevit sevî tedaviyan jî sevî ye lê ez bibêjim travma zarokaniyê da hebit ew seranser nebe jî ewekî mezin dema bibte 20 salê tê bibte bipolar.
Dertkeve yani. eri dibip de derken le sebebi sebebi wan henji malbat awan da jî heye malbatê da jî tê Yani emes ser genetik eciba. genetikî da jî malbatê da jî tê eri malbatê da jî tê لی اولی که دخوازم حب که بحثا تداوی جی بکم پسیکوتراپی چاوات بزویا جی براستی merak دکم نا gerek temaşavanın meci bavar dikim geleki merak dikim ama sezdi saçta pırsım yani eku da hoşen kutem ata bu nabejin da hoşla yani volatiyen kutem bavaj bu tedavi bistinin her ya vurun çı tavsiye etkin yani vun çava des bu tedavi etkin ango vun çava tespit dikin ku depresyon buvan rahaya Yani براستی اولی ام تست دکن پشت تسته مثلا ام بجن بتا تستی تست والا دیگرین depresyon a naxoşi ki düneye paşi em retkin psikiyatr şwa derman ne karimeye em psikoterapi bektinin paşi psikiyatr tanıyavi didane mesela bejin naxoşi evaya em anagori vi hareket dikin psikoterapi vi agahe da derbastı ki şuye ki evle gerek ki em bera hafta hafta se hafta وی برچاوکن که دپرسیون آبی پولاره یا دا اخسیتاوی هی آیجی پانیک اتاقاوی هی اموانا برچاوکن باشی ریدکن پسیکیاتر اگه چه تشبیکتن نانی بخواز درمان بده یا دا اوی بزانت که به درمان ناچیبه درمانی وید نفسینه پاشید بجه پسیکوتراپی خود دوام بکن بردوام بکن ام پسیکیاترلا هفرات نفسینی مثلا ایرو هفقاس çabuş de baş diyavi min berşaf kir ya da tekliyavi hertun be doktora rajihe psikiyatr heye em hevra tikili tikin em servina osa psikoterapiye xwe devam dikin ve da jî malbat jî faktoreke mühime malbat jî em sê ning dibêjin yek psikiyatri psikolog ew malbat em sê ningan hevra derbasî dikin çünkü tinê serê xwe em çareserî nikarin bibînin ya da psikiyatr jî tinê serê xwe dermana nikaritin çareser biketin hindek nexweşiya malbat jî gerek alîkariya me bikin encar bijî me an ew sihirli değnek dibêjin ya ew destê we daye hûn malbata xwe hûn gerek hûn hev biguherînin carcaran malbat alîkariya me dikin carcaran jî alîkariya me nekin bi rastî alîkariya me nekin em piçekî zorbîniyê dibînin nebelê yani çareseriye ki em helbet tibîniş xwara malbat qabûl jî nakin ne sava masta yani qabûl nakin ku yani zarokê wan ji dê bavê wan nexweşin Evle zêdetir bû vêga niha ew piçekî kêm bûye nav milletê me da em nav milletê me yê Kurd jî êdî qebûl dikin yani nexweşiyekî derûnî heye Evlê digotin tu zanî yê biherê psikolog ya da psikiyatri laqabek dixistin napiyan tu dînî mexa çima didişî mixabin niha en azından evana kemasî me etbînim nav milletê me da danişanî me tên wextê dibêjin mamoste nav jiyana xwe da tiştekî xirab heye em nikarim çareserî bibînim gerekî ez alîkariyekî bistînim hûn dikarin alîkariya min bin ez çareserî hîsê xwe nakim wextê û satê de min kêfxweş dibîn bi rastî êdî qebûl dikir ya merev xwe zane be erê û here doktoran here psikologan jî ev jî tiştekî baş e nefsa mamoste merev fam dike ku hişmendiya welatiyê me jî hêdiyê dî zêde dibin zêde çok ev jî bo me gelekî baş e bi rastî yani çavêjim 65 sal jî tên heta ke 15 sal 16 sal ya jî tên evaş mi kêfxweş diketin çünkü zanin tiştek êdî nav jiyana wan da tiştekî xirabî heye yani çareserî nikarin bikin wî demê em pir kêfxweş dibin em jî şir destê me were em alîkariya wat dikin Sata xweş mamoste kam hevkî bêhna xwe berdine me straneka din guhtar bikin ji Pervîn paşê me devam bikin
İnsaf ke delali cane sere min ve beser zindan Ah aman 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 Tukuli kadora çemman Vere vere zi kurban Ah aman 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 Tukuli kadora çemman Vere vere lavko kurban Şerine av şerbet çuk yamında dilim keti Nizam çıvanı karımş bir kım hatta roşa kıyameti Ah aman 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 Tukuli kadora çemman Vere vere zi kurban Ah aman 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 Tukuli kadora çemman Vere vere lavka kurban لواوا بله ما واسطه هر دو جی جوانه نه بله. مجی ام چون مانه م میکروفونه خود ریجی ولاتیان کر مکوکا شمندیاوان زیده لسر دپرسیون کازانن دپرسیون چیه آن نزانن کرم کنم ویاجی تماشه بکن و فاشه دیسا دوام کن سر مجارا خواه دپرسیون دمو بجن چیه چه تیه دپرسیون سخنتیه استرسه دما امرو عاجز که متکفت دپرسیونی عاجز دبه دپرسیون سخنتیه او عاجز دبه نبریم یا دپرسیونه دما امروز او عاجز دبه کفت دپرسیون دپرسیون لانسانك روحا bedenen daha doğrusu beyin yapısı olarak kete sıkıntıya da bu kadar sıkıntıya çeker. Da evet sıkıntıyı yukarı kete nefasiye dani depresyon eve. دما تیه کس که دپرسیون هوجه بیشتر دکتره Beli muhakkak yani insana kete depresyon dani çünkü o kadar sıkıntıyı çekerken o sıkıntıyı gerçekten paylaşıp bir de gelecek cerrahta nefasi cibra sıkıntıyı değiştirecek. Ya بريمه يعني ديبرسيون تدبيجي يعني اوا يعني تشتي هم يعني كساتي داجي ديبرسيون هي يالي جواكي داجي ديبرسيون تشيدبه از بري پرابيجم سبا تشيدبه يعني تشتي مالباتي دا تشيدبه يالي ابوريه دا تشيدبه يالي رامان دا تشيدبه يالي ابين داريه دا تشيدبه سترس از بري پرابيجم يعني ابي شيء بينخ فركه tabi her tişeydi her tişeydi tişeydi çare üçe orada gere binak frabeke dünya xu tengneke zihna xu meji xu ruhi xu dili xu tengneke çare ve yo her çare her eke xalqi wane be her dora gola wane begere azbere xurabji khazaya wane begere ama wana ki khashiye صحته دکتر هوجه بیشتر دکتر پسیکولوژی اوجي يعني قال هكا نكر بنوف دار كابه هكا خوازي هيروينكا لا هرسا دكتور اخوني شلون دكتور اجيب لك دكتور جيرا تشدي بيجن لبالي حتى جدا سيونا تبرا درمان انا اخون قناتنا درمان خوازايه دپرسیون مروفک بساكي سخنتلی بو و هر حساس بو و خوا سخنتیان چه کتن دپرسیون یا ازانه موایه والله یه بیشتر دپرسیونه بلا بیشتر دکتر بلا بگرد بلا بیز عذاب و از خنتیه بو چه بخواد چید کم اوه کتری گشتمن خواه آراشترمیش بکتن اوه یا از آنم اوه والله دپرسیون نه بگاوه نساقی و نخوشی و به عصریه بچوکا حتی مزنان حتی بگیره حیوانان حتی بگیره yani canlı habite hemen bega bir depresyon edane. La depresyon tabii ki nesakliye ki avcı yani çin nesakliye her doktori van çan ayrı heye depresyon ci doktori vana lazıma muru işte balvan destek elde. بله ما مستد بجه یا هرن گولا وانه بمشین
پرنا چند دکتران درمانان بناخون موجی توصیه کم ماموسلا جنا خوشین فرش راستی ناو دارستان دا یا حفظای دا مرو بگره tabi deruniya مرو سر deruniya مرو تاثیر تکیلی belin yani اگه نخوشی که دنی هبتن درمان نخوتن نابه اوا tabi قراراوی پسیکیاتر داده شویه که ام نکاریم بیشن yani her navdaristanın diğerin derman nahun ne peşniyare van başına sabah ne böyle zah peşniyare baştan yani şmandiyavan vaka kuma tahmin kır hatki zede buya ola diyemle maşallah baş takibin le aliye dermanan piçki kema sanki ola diyemehin yani becere herin doktoran le ilacan ve nahun dermanan banahun evana nav millete de halet işteki hali heye mesela ilacan tiştek bu sayı navsa Ayşegül Hanım, bejin ki derman em bixwin em kilo rakin ya da ev derman me trazine, xewametine. Mesela ez van danışanê xwe de jî zehmet bînim. Bejim mamoste ez vî eçûm psikiyatre ev derman da min neye tırsım kilo rakim ez xurt bim. Bejime çima? Bejî yani ev antidepresan tam heme ya xew çêtiketin ya jî me bi hîs diketin. Ez bir his dibim, ez nikarim ede, girinemin nayi. Yani tişteki his nakim. Ez bejim yani ser tabi psikiyatri bana daha başlasanın. Yani gerek ki hatta ki insanek şeş mehanda verşeyi xwe berhev diketin ne olsaya. Yani düşünce meji, hisse meji şeş mehan peştir xwe nadi berhev kirin. Yani kor bize ki zaman bide xwe. Yani ev tişteki wana heye bejin ya ön yargıya antidepresan tev heye yani. Naxazın bakın. Naxazın eri. Bejin be derman nabe. Ez bejin ma ev karar ez nadım. Psikiyatristler annem sandı bu. Gerek tu bu koy. Yani hinna hoş ve derman vakın. Hinna hoş terapi terapiyan bavar dikim baştırdı ben. Ne yapsa? Tabii terapi desteke aslında. Evli psikiyatr dermanı yedi de em tabejin ya kavim dünya işi bir psikoterapiye çetim. Onun psikoterapi dikijan astede tavsiye dikin yani avvalat diyeme av danışanı ve azbejim dikijan astede tebave. Yani erekser hissi gayni çune psikiyatristan yani basavanatkim. Yani eke hissi xwe nekaretin berda yani navjana xwe deki nekaretin roja xwe pek bînetin işte wî hissi xwe nekaretin sereke biketin ya da navjanekî wî da tiştekî xirabî heye براستی تشتک هی یعنی بزانتن işte nava rojda nikar rabit mala xwe paqaş bikit ya da zarokê xwe xweyî bikitin ya da derkevî nav milleta sohbet bikitin hindek jî hene keşandin nav xwe de dikendin yani naxazin millet ra kevin tikîlî ya da sohbet bikin ya da hevdû nas bikin hevra sohbeteki bikin evana demek tişteki nexweşek heye yani tiştek heye bingeha wî da em dibêjin madem wisa ya da düşünce dibêjin ya hisse nexweş were mejiyê wî işte jiyana xwe keyf vesvese zêde ez ji xwe çê dibitin bir de hani dibêjin işte ez naxwazim ya ev heyata hani beredayî ez ê çi jê bikim yani jiyanek beredayî و جیانی کیف نراکتن ام بیشن یعنی ورن اما هنی بهبرا صحبت کن belki binge havi da tişteki dine hebtin biraz dici binge havi heye yani tiştek bir binge nabetin yani her bet yani canan bejitin ya mesela ya ki bexemginim تو خمگینی میتونن لبنه وقتی هم پر صحبت کن او بخمگینی جی دا تشتکه زیاده بخمگینی جی yani tişteki xrabiye yani. Yani merev roket henake depresyona nefse yani demek ki de derece şkome bastır de bingiha de tiştekeye. Mamosta lister medyaya civaki yani nizan rastı ne rastı edi herkes bu yaşko psikolog pspore vikari yani lister her kari herkes bu ya pspor. Cana video yandı beni mesela oxte insanek teketiye depresyonu le pırkev hoşe. لوقتی چه مالا خو گله کی خمگینه یعنی دناو گلده دناو حواله خو د وقت دیچه جی کار خو گله کی کیف خوشه ارت موراله و جیه ل depresyon ede جان خوشین وسا جانه نه yani mera fark naka jdar ve mera fark naka ku depresyon edene
بله يعني بدي حتى سدما مرنان هن جوان خود كوجينن هن جوان يعني زرارين ددن خو اللي حتى وي دمه مرف نزانكو كتنا ديبرسيون يعني قلب فيديوين وسا تي بارفكرن راستا زواياج نزانم تخازم واياج جو برسم راستي براستی ما مستمعی بکی سروانا باخبیتن از از ما بچکی مستوجی بلکی برسوانه سروا مسئله وقتی ما بتریجی تماشا کر لوی دو تشت گوتن از وان سروان دو تشتان خبر بدم شوی سر پرسیاره و از جواب بدم یکی گو bu evindariye jemtkevne depresyonu او ne depresyonu او حسکی کیف نه کیف خوشکی مزنه بجنه وی ترکیت بجم یاس بجنه کردیتیجی شینی ناف شینی دانن شین چیه وقت ناف جیانا مدا ام وقتی کی گلوان تکل دبن canan cüda dibin, canan merin dibe, canan tişteki dibe, em mecbur dibin, şu an cüda dibin. Ev rehaki, yani heseki ne hoşa, heseki ev şiineki mazına, li ev ne depresyonu. Em evi her kan, emi çan cehev cüda bikin, dema depresyon, zahmin nehev, ve ne? Her düz zahmin nehev. نشانه وان وکه نشانه وان وکی هبن امی وان هر کان چانکی امی جدا بکن bu temaşavanı van az bir beşim yek eğer hün şine dabın ev dünya be manaya eğer hün depresyon edabın hün be manane yani hün be kıymetin hün beşin az be kıymetim قيمتها متنه أفجيانا مجي بقيمتها حياتها مجي بقيمتها لي هن دما شيني دابن هن بيجن ev dünya بقيمتها ev dünya أويتنا mesela vakti babimi mir amigo ev dünya çıka dünya ki khrabe manayı ve ham öde az çıpkin vi dünyayı da ev dünyayı da çok kıymete ütünü migot li vakti depresyon miru kefte depresyona da temru vaha bejit vahad bejin farkı eva kıymet hamıtını yani seviye vijyana mıcı geleke be kıymet eva yek yadını yeki jigo vakti hün depresyona da hün yarın her ne daristani her ne dora golavani bimeşin hün başbir beriya çend salanda mesela İbn Sina bu nexweşê xwe hişînahî nav hişînahiyê dan bêdengê avê tedawî kiriye ve kıymetekî jî rêyekî jî baş e jî mesela du mesele hene ez vî bêjim ez gotinê xwe min vê temaşewanê me guhdarî bikin çimkî canan dikarin alîkariya xwe bikin مرو اگر جه خود روینه ملحظه خو نوان ملحظان دا وندا به مرو کورتر او دبه خرابتر دبه دشتن وی هستیه ده لی canan mesela debabi me mazlime usad beji ya karabe ma'da xwe bişu kap çegara de behinate vebe depresyona da jî mesele ki ewe hün rabın tişteki müjulbin tişteki bikin ev hesavaji zıvrine başitiye da zıvrine sebü gelekem rabın evkin ya sesi havali mişi got ev psikoterapi psikiyatri bir mesele de zede tişhende tiştekil hevdibin bu psikoterapi hün ne gereken nefes mi? Eğer hün nefesi bin tıkarın bişne psikoterapi, eğer derunasya ve nefesi hebe hün tıkarın bişne psikoterapi. Tamam. Yani psikodanışma fark nak ya. Hün tıkarın bişne vi. Eri hün nefes ne benci hün tıkarın bişne vi.
Sebçe em dikarin bişnevi. Canım ben işte çareser nakı. Yani Nav deden ne karış nav deder ki? Ayşegül Hanım netini ser bu çaresariye. Mesela tetivi mesela şu levha baştır pek bini. Tetivi tuhan nas biki. Tetivi manayı bir dünyayı da servi bir şey müjül bi. Sevücü tutkari bir şey psikoterapi. Psikoterapi netini bu nekhoşiye. Ama yek psikiyatri bu nekhoşiye ne? Nekhoşi psikolojik hene. Yani derunasi hene. Avji kitaba bejne deseme yani ICD aliye ki ye Amerika'yı da vakti şarı işte dünyayı da o kitap çekirin anha o kitaba her dem avtiken geçtiken avtiken çetken anha ya daviye da anegorivi mesela tam şetiken evi eğer ev nişan habe ev nişan habe vi nişanı da hende vakt devam tike navi nekhoşi eve. Em tamşivi kitabı titkan tike bejin. Psikiyatrici tamşivi tikin. Dema ev habe evi vanji, ilacı vanji, dermanı vanji belliye vididin baştı be. Hendey derman, hendey nekhoşanra baştı be. Sebi dermanı vijide geçti. Li bu psikiyatri usar ne? Ana pürtükan hemen nişadı da. Niziki hazar farklı psikoterapi hani niziki hazarlı var. Ev nav hazarlı var. Hipnoz heye, MIDR heye yani gene MDR heye, bilişselci heye, acceptun heye, humanistik heye, ev heye. Niziki hazarlı var heye. Kijan yadını baştıra. Ez bir bejim hemi minaki hevin. Ki çime baştık ez bir bejim em kü kıymet dibinin. Mesela ez depresyon ede ez bir kıymet kabul nakim ma. Bejim kıymet hametunu. Vakti ez hamellaha ta kıymet eydamı. Havali mi kıymet eydamı. Evi kıymet eydamı. Ez bejim aji kıymetli. kıymetan heye. Sebi ava prosedura psikoterapiye da jî metve lüve em süncan ya çima bahat ki ne bejin kabul bikin guhdari bikin kıymete bidin demo hün vaha bikin malbata dejida debab şit kanın vaha bikin çima geldi uzare xoş şart ki çima gel jina xoş şart ki gel mere xoş şart ki guhdari bike kıymete bidi guhdari bike kıymete bidi sünce nevji demo me vahakir av jmara baştırdı be av bu meji baştırdı be herkes ne karab işte psikoterapiya herkes ne karab işte psikiyatristan canın imkanı meztune bu avtune bugün gundanın yav guhdari habikin gel demo hün gel hep yaki ve tam şekil av ki mesela bir mesele de düt işte mühim hene yay ava kesit yama heye وإنه يجي عملي ما هي عملي ما كسيت يما نتشتكي من هذا از ayrı mı hareket mi ayrı ne وإنه mesela az zanım zahf edibinin belki havalimiz usa dibit debat bejine mesela zaruki net khabete mesela dersi xana khabete evi xana ke bejit zaruki ki tembeli تو زاروکه کی نباشی او etiketleme de bejin یو تمام او زاروکه کی نباش نه او زاروکه کی اوی işeki ve heye şoleki ve heye ve pek nayne او ayrıya eğer hün her kan bikin او zaruk hiç bütünahya her dem debabi beşte vit tu vajna gir şu kadar mazlum bitti beje şu vajna vajna gir şu kadar karım kim yani şu vajna gir edema insan ki beje en vajna girim şu kadar depresyon edana varzani yani sevi yani temaşavani mecik geleke servida avivan hişavan servida zaroka sermazın buna zaroka yani bila hav او نكن قيمتها بلدنا هف او تيرا خوا باشتكه بجنوي روجرز بجنوي ماستوف دو اوي
zanayı derunasi heye dünyayı nastike Bele. ev her düji bejin eğer hün biveyn ve kıymet da zaruk xwe ve di kıymet da jina xwe mêrê xwe havalê xwe ew ji xwe baş dibin ew xwe baş dibin em ji kıymeti bidin tê çi birin bêpereye erzane em ji kıymeti bidin tê çi birin Devam Aynen. işte pırsım yani em Bele. malum kıymet evden zarokan jî yani em her tim bahs bikim dixwazim bu were jî li ser vê meselê bisek li muhtem zarokan dişêrin mekteban zordestiya hev salan yani akran zorbalığı dibêjin Bele. ya Türkiye yani ew jî wan bê qîmet dike her tim bahs dikim mesela havala kamne qîza ve hîn neh salî yani pir bi taybetî wê mezin dike li ser psikolojiya ve pir li ser wê disekne lê wê re got ez wê dibim psikologam goçma yani te avqa ser wê diseknî havaleyê jê re gotine te nexweşikî yani her rotê malê bez nexweşim qaya nexweşikim xewlo bê qîmet dibêne dibêje ez qir Ya ez bir nexweşikim mesele de yani zordestiya hev salan jî ew ke bir mesele de tiştekî bêjim yani ew dêbab niyetekî baş divê zarokê xwe bibde ew ê lê zarokan ra psikoterapî heye lê tiştekî ne zêde lazim e sebçi mesela havalî wî gotin tu nexweşikî tamam dibra diya wî xweşik tam şeyke diya wî jera kıymet tam şeyke tesîra wî namîne ji xwe mera qîmet eder ve nebenîne yani tesîra wî namîne ji xwe ew wî meselê da jî tesîra wî tamam te piçe keyf xweş be lê te ew dervaz bibe biçe lê dema hata mal da diya wî jî kaygıya wî stresa wî zêde be ew jî kelecanî be ew jî kefte ser wî meselê ew mesele tê mezin be siyasetekî siyasetçi heye Xwedê rehmete xwe lê bike Süleyman Demirel ew gotinekî bihî zeh heye bêje hûn mesela nekene mesele ew mesele napte mesele ev dêbab jî osane tu wî key mesele tu wî destê zarokê xwe bigirî be psikoterapî nabîn be wî derê ew tê bibte mesele lê tu mal da qîmetê wî bideyî tu mal da wî zarok bizane ez ne gotina wan ez xwe qîmetim dêbab ber çavê dêbabê xwe ez xwe qîmetim bizane tesîra wî xwe namîne zarok gerek hînî vê tiştê jî bin yani piskêkên xwe bi xwe gerek çareser bikin cara ne wisa yani her tim wan bibin psikologan jî yani li ser her piskêkê her tim dibe her piskêk derkevî hemberî wan dibe herin psikologan em quvvet bin ça zarok quvvet dibin wiha quvvet dibin gel dêbabê xwe quvvet dibin gel havalê xwe quvvet dibin zarokaniya me hemyan me şarkiriye me tiştê nexweş seh kiriye me hemyan seh kiriye lê em hemû zanin demem çûna mal dêbabê me qîmet da me dêbabê me çavê wan destê wan ser me bû wayne ev tiştekî zêde mühim e ez wisa dibêjim lê canan em çiqa kevne ser zêde kevne ser zarokan ew jî ji wan re ne baş e yani dengekî ew gelek em jera bigirin lê zarok hiç biçûnayî tu heft salî zarokê xwe hengirî bir psikoterapi ev nabe çünkü psikoterapi ser zihni ye ez ê bêjim ji hevala xwe re mamoste ku man cifam nake lê ez ê jê re bêjim ser yani zarok biçûnahî hiç heft salî 6 salî 10 salî ew psikoterapi nabe bakın nexweşiyê derûnnasî ailêgunê psikiyatrî heye bêjine wan çocuk psikiyatrîst xwe beriya 18 salî da ew nexweşiyê wan çê dibin ewan ra tedavî dikin ew tiştekî zêde cüde ye lê zarokê hat go nizanim diya havalê me biha gotin ez moralê me xirab û ez bêqîmetim dêbabî wî ji dest wî bigirim bete psikoterapî ev zararekî mezin û ji wî zarokê rane em ê bizane mamoste tên ji bo psikoterapiyê jî tên zarok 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 zêde narakim lêberî ergen dibêjin ya zarokê balıqbûnê balıqbûnê de ez qebûl dikim ji xwe serwana ez biçekî
خبات دیکن خبات هم سروانه دبری اجی ماموسته راست بیشه گری که زاروکه که 7 سالی یا دا 8 سالی 6 سالی نه چه پسیکوتراپی اگه ترامه که مزن نه بوریند یا da tişteki jiyana uyda tesirine hiç او de ne psikoterapi او جی destek eki destek eki. yani psikolojik destek eki o destek eki başka şka tevere vana alana vana farklı pedagog vanara müjülde bin ama az carcaran benim hinde keval hene psikolog derunaseme zarok aja kabul dikin ne gerek hakikat psikolog ne pedagog vara müjülde bin ama tişteki cüdaya Eke jiyana tiştekten yani derunasyan dikarın gel zarokan haber bidin dikarın gel zarokan destekeyi bidin dikarın ser aliye derunasyan desteki bidin le navi vi psikoterapi mesela beje az ça derse habetim az ça derse pek binim tamam bir mesele da emtikarın gelmen haber bidin emtikarın bir mesele da reyni şavan bidin emkari pişkiri bistene pişkiri başa mesela derunasyada yo hiç kesit ya yine şey bu ye kesit ya yine şey bu ça psikoterapi fikir roman evi hiç tam neketene naçebet Mahmut ji bo zarokan terapiya listik dibêjin ev jî beşektir ev jî gerek buya moda heta sê salî dibin ya zaroki hiç şeşme hiji zaroki hiç 6 salı jî fark nake leyit leyizin venne ew leyistinin bu eviye derdi üçye tamam mesela zaroki vakti leyiskini da bebekê xwe evê xwe hev didin qêran dide her la heroîne vad bêje ew em zanin ki nav malbatê da jî meselekî wiha heye sebûyê ew zarok tirse ya resmen tedaviya wî jî ne ew zarok e dêbavê zanî yani oyun terapisi dibêjne yani leyskîna terapiyê dibêjne ew ne bo zarokê ne ew zarok nikare xeber bide tamam em wî nav televîzyonê da em dibînin ha mesela wî çi ye mesela wî işte deba wî zêde qêran didetê işte havalê wî didin yan jî yekî wî taciz kiriye em wî dibînin wî dîtinê jî em yani deba xirab em deba bir ew dikin ew jî dolaylı tedavi dibin. Yani bu psikoloji kan der hole tedavi mesela. Çünkü zarok zarok cana resman çetka lura çetka yani derdi için. Zarok ne kadar haber bidin. Derdi kon ne kadar. Derdi kon ne kadar beji. Yejhün pırs bikin. Evi bir nekin temaşa bu animeji bile tamaşa bikin. Hün dema pırsiyari zarok am bikin. Tu zarok ne kadar gotine xwe mesele xwe mina maznan. O kamaznan benizman. Ne kadar beji. Hem tırsaxanı karın beşin hem mesela onu karın beşin. Böyle saat hoş mamoste kame strana kadınç Pervin Hanım gönder bakın. Denge hoş. Kerem ke.
دست گردو رامیسا شادلی مبرتا دست گردو رامیسا ویلو لو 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 ویلو لو لو دست گردو رامیسا شادلی مبرتا کوری کوانو بدارو ویلو لو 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 ویلو لو لو ناوی کوانو بدارو شادلی مبرتا کوری کوانو بدارو ویلو لو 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 ویلو لو لو ناوی کوانو بدارو شادلی مانتاوا بله تماشاوان هیجان نها جی امی بره خوبدن مردینه مشگل پرسی گلو جبو نخوشیم پسیکولوژیک دچن دکتران آن ناچن هشمندیاوان سر و مسئله چاوایه کرم کنم به هبر تماشا بکن psikolojiya sakhrat del gurata yani sebep ne hani gurata هو سبب انسان يجو عيشي راسنا شيء انسان يجو شيء مرض بسيكولوجيا مرض خراب هو بل شيء مثلا في حاجه نتيجه الدكتوره الحاجه لو الدكتوري دي شيء دركتنا الجراده جرك خير الدكتور عن نتيجه الدكتور نعم الدكتور جي قالت مشتكي والدكتور دفيت الدكتوري خوبي دفيت زاني بولا خوبي دفيت خوا تنا دكتوري خوبي ترى دكتور جي بوشك يعني اللي دكتور جي قالت مشتكي يعني ها برنجسيت دفيت دكتوري خوبي دفيت خوا يعني دكتوريه الخوبي هر تشتيبه ده حمو تشكافت دفيت دكتوريا خوا هي تشتهبي هيك جي هيك هبي حمو تشتي ان شاء الله ويباش تشيل والله اوروبا برنجما نباشا بشكي قوم جباتي نا تشكي خوشياوي هيا اما جباتي ما نينا جبات هكي ياو المانيا عن في الفرق ناكي ياو تربيجي خو هيك يا ولا ايرو بسيكولوجيا نباشا كازر ما تختار عن اشبكم الفيدي نينا الفيدي لحن باشا برنجما باشا هكي المانيا لا المانيا نباشا بسيكولوجيا نباشا جمال نباشا المانيا نباشا جمال بخوره نباشا ما انسان بسيكولوجيا مورالي ما بسيكولوجيا ما قنجا الحمد لله ام مملكتي خونا وجهي ما خوشا دوستي ما لفير ام كنكم تركينا ما دوستي ما تماما يعني بسيكولوجيا خرابوي يا بنينا الحمد لله نشر دكتور هنا مثلا لا والله تجاره دا تشوفها قال جي ناتشي يقول بسيكولوجيا خرد ناشر دكتور غراتا غرك كاري غرك نتشي يبقوا خرابو غرا كارن يعني دكتور في حاله يقدر كتير يعني دكتور بسيكولوجيا يقدر كتير دركتنا هنا دكتور بسيكولوجيا هنا هما زعفن الحمد لله تسقنت يا منينا مورالي والجهه مورالي ما خوش الجهه تسقنت لي سنتكم مورالي وحاله بلند شيء انسان غرك شبكي غرك كيف يبكي غرك سقنتي انا بويري كيف يبكي كيف خوش دوامني جهي ما خوش دوستي ما زعفن الفير تسقنتي نينا مورالي ما الجهه غورا وانسان دي بسيكولوجيا الناس اسكار بغرك شبكي هل دكتور عن تشكيلي غرك هل دكتور پیشی سنگوال دکتر بیشتر چطور از بینم وقتا گونی گر برای دکتر او پسیکولوژ دکتر نجیبه شخور تحتیل کی بکی شخور استراحت کی بکی بهتر از وی عدله میگه پسیکولوژیا و اخراج به الگورات سببی چیه ان گرک انسان چی که جونا پسیکولوژیا اخراج نبی خودش مناق پسیکولوژیا اخراج نبی دوی بگرش خورا شغل کی دبی يعني خبات تكويها بي جونا كوجي كي بعد لي دبي اشكوزام كتاب بخوينه موزيكا دي مش بكي دي سجي كي بغري هاري دكتور جو يعني جو بيك نوينه هاري دكتور يعني باش خاصه ببين يعني جونا بسيكولوژيا تخرانه بي ابخديو كم قلتي مثلا خباتي ما هي شغلم مثلا استلكار وستصما قلتين توريست جوارا انطما خد كم يعني وقت درباس بيب جونا كي بسيكولوجي كام خراب بي وقت مني يعني باور كنا حوجي دكتوره sağlığa insan uçkert işte insan hamd deste insan da. Ofka insan deste insan da. Ofka insan gerek insan ko kontrol bik yani bir dakikalık ofka bazen hatta bu aile ve sülale ve derdeve ofke kişinin dünyayı. Ulve dünyayı ve dünyayı. Yani
psikolojiya ta hatta ne ki خرابی buna psikoloji çi doktor. نه تجبونا پسیکولوژی نه چوما دکتر وقتی جانا هم تقهرن وكيلي كي هم كارن اخوا هم بياو هم يعفو كن براو مزناتي البا ما بي يعني يعفو كن يجي مزناتيكا مزنا يعني ام بيوك يا تشتام مزن اردملكا مزن وهيك انسان عفو بكي حتى يقول نو نعفو كن هنا الدنيا اما هنا كي نادر نو يقولوا شيء مو خدت على كسي راستا واخد انا يعني Peki insan bu psikolojiye خرابی شما نشی دکتر؟ او يقول شنو دكتور جانا يعني او ناكي اساس بالي اراده انسان اراده ضعيف ببسيكولوجيا خرابي gerek اراده ما güçlü بي gerek اراده ما قوتلي بي بله ما استشته پرسم سری de ولاتیه که یج آلمانیا هاتیه باور دکم آلمانیا دیجی و زوده چوی آلمانیا و هنکا هاتیه ولاتیه خو مردینه yani merv çıka velatê xwe be ew jî tesîrê psikolojiya merv dikene mesela welatî dibe oxtê ez li Almanyayê me ez her tim nexweşim oxtê tê Mêrdînê tiştek bine namêne ez her tim kêfxweşim moralê min cî ye lewra hevalê min birane xizmê me li birane tê çi bêjî ser vê mesele rast bêje rastî çi dibêjin wîna Kurdî nayt bîra min bo dibêjin ya göçmen psikolojisi. Penaber. Penaberiye, psikolojiya penaberiye jî zêde ser min tesîr diketin. Yani mirov derekî daxwe garîb dibînetin. Yani ziman nizanî, çenda wan nizanî, hunerê wan nizanî û sosyokültürel ekonomî dibêjin faktörek jî heye ser derûnî. Ewa jî tesîr diketin mirora. Rastî mirov ser axa xwe, ser çenda xwe, ser hunera xwe, ser zimanê xwe bîne zaman ewa jî ser derûniya mirov tesîrekî gayet baş dihêle. Welatiyek jî dibêje divem herin betlaneyan, tatîla û müzîkan guhdar bikin, stranan guhdar bikin. Dibe merev gelek welatî jî dibêje gerek merev be doktorê xwe awilkî. Dibe gerek îrada me bi quwet be. Tê ser wê çi yani rast dibêjim, rast nabêjim Valla xeber awa guhdar kir min got navberê de jî min got rast dibêje. Gerek ki îrada mirov biçekî quwet bitin. Tabii müzik ser psikoloji derûniyê tiştek tesîrekî baş dihêle xirab jî dihêle. Tu çiqa mesela jiyan roj rabî keyfxweş bî tu müzikê xemgîn guhdar bikîn xemgînî têt bîra te. Çiqa tu müzikê keyfxweşî guhdar bikî ya da çi dibêjin ew ê govenda bigirî müzikên raqsê tu raqsekî keyfata xweş dibitin. Yani evana jî tabii tesîr dikin ser derûniya min ne birey evana çi dibêjin hindik yani zêde nîne. Mesela dibêjin hin müzikê ku hûn guhdar dikin divê hûn bala xwe peyvê wan jî. Ev peyvê ku di nav müzikê de derbas dibe oxtê wana dubare dikin dibêjin di hişê detkeve hişê me mamosta tiştek wile heye psikolojiyê de. Çiqa tiştekî dubare bike ew dimîne me jî mirov da. Detkeve bingeha merev yan di hişê merev de dibêne. Mamosta bi te re devam bikin. Gelek welatiyê me oxtê nûçegîhanê me mikrofon dirêj wan kir dibêje hûn diçin psikologan yani hûn zanin nexweşên psikolojîk şên dibe ere hene doktorên psikolojî hene merev gerek here li herî dawî oxtê ji wan re dibêje hûn diçin psikologan an jî doktor be na em naçin yani erê qebûl kirine dibe merev gerek herî li oxtê ji wan sewal dikin be na em naçin elhamdülillah ez başim yani gelek insan jî xwedê nanin ne sema mesela tiştekî wisa jî heye gerek bêjin şikir ew ne nexweşin ya ne ihtiyaca wan heye û naçin lê canan jî yê diçin jî çan hevalê me gotî yani ew serwî da jî işte dîne ev nexweşiyê dîniyê wiha kir bo sebû jî bo sernavê jî divên naçin lê meselekî zêde mühim giring temaşevanê wan wextê mikrofon jê re dirêj dikirin ewan got mesela gotin gelekê mirov tixtorê xwe be gelekê mirov alîkariya xwe bibe psikoterapî çi dike evî dike yani tenê serê xwe em nikarin bibne alîkariya xwe em diçin ne ba psikologê em ba danişmanê em gel wî vî rêyê hîra dibin alîkariya xwe em çan alîkariya xwe bibin em vê rêyê hîra dibin
Yani psikolog işmara mucize ki ne çeke. Bir reye nişan mede. Ama yeki ya dineci beriyavi da jî gotin herin gerin ev. Mesela Mevlana gotinek wî heye bêje dikkat tê emelê xwe bibin. Tê ew bib te ew we baweriya we. Baweriya xwe ew kin dikkat bibin. Ser baweriya xwe ew bibin. Tê ew bib te qederê we. Ana عملي ما حركتي ما حمش سربي أوا مثلا يكي جو از ألمانيا ما هذا ما تشمل ماردين از باش تبم أنا نخوشي دروناسي نيكه زحفن مثلا سترس نخوشي سترسي هيا سترس بوزقلويد بيجني وين بله سترس خرابية سترس خرابي depresyon aynı tişnine kaygı bozukluğu haya بله kaygı bozukluğu depresyon aynı tişniye fobik harabi haya fobik ne depresyona stres çan havalemi guti mesela em tişne ciheki yani em hanevi deri farkına ki ya eğer melhazame da tişti vaha hebin ya te ev ça dervaz bebe te ça davi bebe baş bebe emi ça haber tişti vaha ki tu kebirindeki stresi da hindi kelli cani bi hindi bir nerahat bi ev her dem her cihede vaha devam ki emi bejnevi harabiye hissiyeti yani kaygı bozukluğu emi usa bejni li em eğer vaha hesap bikin dünya hamiş mara dijmenemeye herkes de zarar edeteme herkes dijmara dijmeniyip ki bejnevi panik bozukluk var ne sebi ve em bir tamşi bir mesele iken emi teşekkür usa binin her nehoşi ne minaki hebe. Eğer hem navi stres eda. Mesela hem Almanya'da tıkabetin stresteki mazın sermeye havalime mina ye memleketinin havaltı yabancı usanın ve ne? Demen tene evi xavalati xwa o em rahat dibin em keyf xoş dibin behim firah dibin usale. Ev vakti em evi xwa degiş bikin em bir rahatiye evi xwa da zede tirakin bir rahatiye da em zede femkar dibin. Mamosta pirsek jatiye işte pirsım. Dibêje êdî imtixar jî yani xwe kuştin jî gelekî zêde bûye insanên profesör, insanên ku xwendine, insanên xwe yani insanên gelek baş yani xwendevanên jî êdî intixar dikin. Dibe sedema ve çiye çima veya ew qas zêde bûye di nav gelde. Yani vallahi ez baha bêjim yani mijarekî zêde mezine giringe ev mijar jî nexweşî civakî ye. Hem nexweşiyê kesitiye hem nexweşekî jî civati ye. Ez baha bêjim ne intihar yani xwekuştin ne tenê sebebekî wî heye. Ev mesela hiç beriya 100 salê niha emîl gudur keyim kete ser wî xebitî li em vî rûd bêjin hindê xwekuştin mesela wî bandora wî serevî ye ser merheza xirabiyene hindekî bêçare xwe ew dikin mesela deynê wan zêde ye problemê wan mezinin nikar em ê çan vî ew bikin dawî bikin em ê çan vî pêk bînin rêyekî nabînin ew jî wisa dikin lê kîjan rê jî çêbe wî meselê de ew ke İsviçre'ye de wî nav wî civakê de jî xwekuştin zêde mezin dibe ewekî de cihekî de evî li wê çan bêjin serokê wê derê turînin bêjin em ê ça vî meselê ew kin pêk bînin em ê çan ser vî dareyekî bibînin ki milletê me gelekî xwe ew nekin mesela lüve ciheki bilinde hatta lüve tiçin xwe lüve tavjine xarî ciheki usal melheze bikin lüve ser wî rê da ew didanin çi bêjin tabela didanin wan tabelan da tiştê wiha yaz dikin bêjin tu tenê nihî her mesele ewekî wê heye
çözümeki üye sereki çareseriye üye dünya cek kıymeti tu insanaki kıymeti bu hatta işte bu ye evi ye keyif hoş ye ev yastikin hatta juri insan beni da dest betike beje az bişmer juri xwe bajim xwe bujim txuyne tçe hatta juri öde xwe zararı nadata xwe zavaret Lisavet gere. beşti vihira dibin insan vakti niyetayı dipte xwe kuştin nav zihni wî da rêyekê du nayte xiya kirin rêyekê du nayte xiya kirin sebûyî bo çareseriya wan bo desteka wan em rêyekê dinê jî heye wî rêyê geneke nîşawan bidin insanê xwe dete qîmet kirin xwe baweriya wî xwe bê rê dibîne dema baweriya me ji me qeta ödem rêyan nabînin işte depresyon bo vî tiştekî zêde giringe depresyonê da baweriya me ji me diqete em öde tu rê ji me ra xiya nake sebûyî ye depresyonê da dêbabê wan yan jî cîvakê wan gelekê şiyar bin te pirsiyareke zehf baş got te got ji xwe em nizanin canan bînin yê zararê daya xwe yan jî xwe kuştiye yan jî bînin işte nexweşiyekî mezin jê de peyda bûye bî ketiye depresyonê beriyê da tu nîşanê wî tu nebû her dem nîşanê wan heye em nabînin çimkî em ça nabînin nav malbatê da ne em canan bêjin wî ditînê da em zihnê xwe ser wî ra ew nakin canan em zêde bandora xwe nadane ser tiştê wa hîdû ew mezin dibe ya dinê jî yê xwe kuş zararê dane xwe ew ji xwe bêdengin ew jî nîşanekî mezin e ji xwe ew bêdengin ew beriyê da nîzikê mehekî wisa bêjim nîzikê mehekî ew mîne tinê serê xwe navên nav insanan da mîne tinê tirabin zihnê wan herdem xirabiyê ra ew e zararê ser zarara xwe emî ça zarar hew zihnê wan wisa ne sebûyî geleke gel em dema wiha bibînin zarokê me mesela ew ji zehfiyê wî jî mesela evîna wî ji wî terk dike cuda dibe bêje piştê wî öde dinya tariye öde ev dinya wej nagire tu mana nemaye zararê dete xwe ew ne depresyonê dane ew şînê dane ev pêvajeyeke ne herkes divan ewkana derbas dibe xelas dibe lê ew şînê dane ew şîna wî dibêje ev çû dünya jî çû elase geleke jî biçim ew çû dünya ne çû tu jî ne çûyî wextekî sera dervaz bibe tu bizanî jî belkî ji wî çêtir ji wî zehftir evînya wî şteraheyî tê insan bêne dünyayê gel wî tu ew bî lê dema tarî dibe dünyaya me em bêjin ew çû dünya jî çû elase geleke jî biçim ev ne depresyone lê şîna wî mîna depresyonê ye xwe zarara dete xwe sebûye dibêjin dêbabê wan hemiyê gelekê wiha bikin hişyar bin tamşê eğer tamşêken zarokê wan wiha bêhîntengin divên mîne tinê serê xwe wiha canan ji bila dîsê pirsyarên bikin yani sobê tu çi bikî ev hefteya bê plana te heye tiştê wiha pirskin ew niyeta wan heyî zararê dene xwe plana wan bu hefteyekî bu du rojan tune mesela tu sobê çi bikî et tiştekî nakin tê bêje sobê tu îşê min tune mesela dibêje lê
یه ضرری نداره خود تی بیش از وی کتابی بخوینم از وهاب کیم از وهاب کیم از وهاب کیم یا ضرری يعني ارمان جوان جنامه نه آرمان جوان جنامه لو را دخوازن دخوین انتحار بگم و ضرر بدن خو ماموستا دخوازم جا درباسی نخوشیا بیپولار بم اشتب پرسم ماموستا ما باسا دپرسیون کر ماموستا سری دگوت يعني دشبن هبدون لحبكي جداهية وانجي هي نخوشيا بيبولار چه ماموستا جام حبكي باسا ويجي بكن يعني چاوا خو نشان ده چاوا درد که هوله لورا او نخوشی جه دل دناو گل ده گل کی بربلا بویه بله ماموستا سردا بحث کر حوالا ماموستا گوت شبدو جدانه gerek مروش وانا فرق وانا بهیزه bipolar دو سردمی هنه یک مانی dönem mani ya bilind heye ya jî depresyonu daye ya bilinda mru zede nikaretin fehmiketin bipolar daye ya her tam kelejana daxbetin xazı derkebe derve bu gere malda nasekne ya da işte sosyale aktive depresyonu da bitin naxazı derkebiş derve o taxazı her tim razı her tim çabejim خو بقدر خمگین خو بقدر قدر تحسکتون و نخواز خارم بخوتون جانان هر yani bipolar enerji hindeki tanıyan duguherin yani çabejim همه وکی هم نا درباز ناکن ما مستجب که سروانا کارباه خفتن belki beriş min tecrübeş min zahtere ma mustayma le brasti hemme juda bipolar ji derbast kerdin hemme weki hebdu ji derbaz nakim hindek beriwana duguhere çabejim dönemi wan duguhere hindek anji hipomaniye da ji tibin ama ona zanin eva işte ete hipomaniye da em zanin eva bipolar yani manide pek zedem run karetin fembiki de beri hipomaniye de tavan ya eri bilinda emruzanıtın eva bipolar. Nişane ne için ama mesela çağ fembiki ki keseki nahoşya bipolar bir heye. Rasti tanıyor ona hali hindek yani ya bilinda kelejaniya perzedeye o hama her tim tkazın bağibin جهه خدا نکار سکن چاوا کی بیجین چا بیجین مانا مامست آنی کاریام که کردی yani kelejani o pırzede ya. Gerek keyif hoşun. Buradan müstendin yapırdık. Ne sabır her tüm fazla tiştabı kırın. Tiştabı kırın o aktivite ki danın her tüm nasekrin cehvada. Bu dönemi de mruz birçek belki bir hesse lebele depresyon da daha zede xwar tiştiketin mamasta jî bu nav xwîna wada jî têt xuya kir. Xwîna wan jî din gorî ve teşhis dikin. Saat xweş mamasta kame straneka din ji Pervîn xanim guhdar bikin. Çavreşadılar ez dikim herim yar min ranaye gul gelek hele çavreşadılar ez dikim herim yar min ranaye. Saat hoş malatava. بلهم دوام بکن ماموستا اشتب پرسم جا ماموستا جا حبکی باسا بیپولار کر بیپولار نخوشیه که چاوه ماموستا لگوری ده یعنی چاوه درد که و هوله دکی جان تمنی ده برانی درد که و yani ev nexweşî kengî em dibînin kîjan salan da kîjan emrê de em dibînin em tam şêwî bikin zehfiyê wî 20 salî nêzîkî 20 salî de dibînin jin mêran zehftir dikevne bîpolarî tawan zehftir e ez jî bêjim lê teşhîsa ewlê biçeyî zehmet e kengî em wî zanin
işte acaba şizofreniye yani şizoide yani tişteki dinleye yani bir şey teşhisavi bir şey zahmete le dema teşhisavi danin tedaviyavi heye tedaviyavi rahate le dünyayı da jî Türkiye'yi da jî mesela giring mesela mazın evaki eğer malbateki de yeki bipolar hebe hün tedavi vici çekin hün ilacı dermanı vici bişne psikiyatri hazır bikin bişne psikoterapi devam bici bikin ya mühim evaki desteka debaban hebe eğer desteka debaban tünebe her dem ev tedavi xiradı be sebçi xiradı be jüviji bejim dermanı xwe naxun yan jî stresa wan canan mezin dibe nav malbatê da mesela ew zêde hassasın zêde ewin mesela hün kevne ser kirê wan ew epîzoda wan bilind dibe nexweşiya wan bilind dibe mecburin hün razîn ne nexweşî xanê sebî nexweşê wiha da debaban em eğitîbê de nevan em perwerdariya debaban bikin ji xwe debab baş bin zarok jî baş dibin debab şiyar bin zarok jî wisa devam dikin em mesela îro dizanin hindê travma bapîrê me datî Evet işte kusa jî dîpirtê xeberdan. Tamam çimatê mesela eğer bapîrê min xirab be babê min jî xirab dibe babê min xirab be ez jî xirab dibim xirab bin zarê min jî xirab dibe bapîrê me qêr dabte babê min jî qêran dete min babê me qêran dete min ez jî wisa hîn dibim ez jî qêran de min zarê xwe ew ji xwe biha dewam dike gelekî cihekî te sekinin wayî ne di kû sekinin gereken perwerdeyî da van nîşa gelê xwe bikin gerekê nav civakî da ev mesela van programan zêdetir be hem zêdetir be hem jî rê nîşa bidin di em çar rê nîşa bidin mesela ana bipolarite tiştekî wisa mesela nîşanê wan yek insanê rabibêje ez hinde hikmim et karim vî dinyayê degiş bikim ev melhezekî çane et karim tenê serê xwe vî dinyayê degiş dikim ez mîna pêxemberekî me ez mîna cengewarekî me herkes gelekê gotina me bike Navqas hestê wan zêde dibe ne? Aynı wiha dibe wextî kengî wextê maniyê da wiha dibe vî wextê da ça dibe vî wextê da jî dibêje ya bila kes tiklê min hebe ez ê razîm ez ê xwe zerarê de bidime xwe Dejmin berdim. ew jî şimdi ev her du meselan da kelitiya bipolariteyê de yani ew nexweşî wiha tam derwet psikoterapi we jî nagirit çünkü zihnî wî ödü seh nake tu çi bêjî guhdariyê te nake nikare gotinê te hengirê zihnê xwe da bizane tiştekî bêje ewlê geleke dermaniyê rêya wî da ew be ilê em zanin nav malbatê da eğer nexweşê hebe wî malbatê da yek dinê jî em zanin tê bipolarite derkeve bêjne wî genetik demek ki bipolarite de jî yani bipolaran da jî genetik neden ew heye mesela heye etini ew ne he em zanin ki zarokaniya wî da meselê giring hebin meselê xirab hebin ew dîsa meznahiya xwe da balagiya xwe da bipolarite derkevte meydanê an hindê dibêjin ki ya her tiş heye vî da naderket tamam ne derket çünkü ev hemin mînekî hev nehin quweta me mînekî hev nehin weyne ne em ana hindê hene hereketan dikin teqlan tawjin ew dikin hindê nikarin bikin
Bipolateri de jî tiştekî wisa tedaviya wî jî ewlê derman, psikiyatri, rex wî desteka wî evet psikoterapi wej digirit. Destek dibe evî jî bir nekim, evî jî bêjim lê we evan kir lê rex wan da deba bê şiyar, hişyar geleke hebe. Dve malbatay wan jî pir bala xwe bidin ser nexweşiya wan geleke servî perwerdeya xwe hengirin. Mamosta işte pirsim, mamosta jî got ya bêtir pîrekan da derdkeve holê ev nexweşî. Sedema ve çi ye? Çima di pîrekan da bêtir derdkeve? Sedayên Yani em pîrek bêtir zehmetî dikşenin çima? Bêtir zehmetê kêşanîne bi rastî genetik çav mamosta jî gotiye faktorekî genetik jî heye li berî hissiyata jinan belki yapıya jinan daha müsait eşi bipolar. Çünkü jin hem zaroka jittinin ser dünyayı wî zarokê ra jî mijûl dibitin, malê ra mijûl dibitin, malbatê ra mijûl dibitin. Bi rastî mijûltiya jinan şiya zilaman pê sextir e. Buha bêjim ji xwe dema jin meznahiya mezin dibin ya ewekî da. İşte hayata wan ser bipolarite jî mezin dibe. Çünkü zêde tikevne ser wî işte şerme, guneh, tunekarî tu ewkî bu jinî eybe seviyor şu an bu polarite dibe. Yani bu deba bir reyekî nişan dide. Bu evekî reyekî şu an zihni wan bipolarite şu an. Yani hediye ev tiş tetkeve bine ne şey wan. hedi ev ne derkeve li zihni wan şu bipolarite şu an. Zihni wan usaya şu an. Rast bejim amaste. Yani jinara ev çıt bejin baskı tutun bejin. Ev zedetir ser jina heye ser gelimede. Şu eki jina da zedetir çıt. Mesela yani mesela jin hessi xwe dikaran xeb bikin. Li mêr nikaran xeb bikin. Wene ev bipolarite ya ev çi ye ma? Mêr de dixin holê lê pîrek cana davêjin nava xwe nabêjin. Zilama jî xurtirin bi ser hissê xwe ew dikarin kamufle bikin lê mêr nikarin kamufle bikin. Lêm kamufle dikin paşê jî wek nexweşî min me re derdkeve. Ev tiştekine başe yani. Em nexweşî Xweziyam kamufle nekin mamosta. Nexweşî me ra derkeve lê em çareseriyê jî em ji mêra bêhtir serê derd dikin. Ez biha bêjim mesela hipokondriya mêran da zehftir e. Hipokondri çi ye ne mamosta? Ez ê wan bêjim lê jinan da jî somatizasyon zehftir e. Yani jinan da çi somatizasyon zehftir e? Nexweşiyê direw ji wan da zehftir heye. Zehftir derkeve. Nexweşiyê direw. Mesela jin bêjin aha serê me êşa, lingê me êşa, dilê me êşa, pişta me êşa, wî derê me êşa. Lê ya rastiyê de cihek wî nahêşe. Hemî derûnasiyê da ew êşhene. Ev fibromiyalji mesela nexweşiyekê ye. Ew jî nexweşiyekê lê ew hinek temela wan heye. Belki gelekî tixturê bê ser wan. Ew jî dibêjin yan bê sedim êştirde pîrekan da bêtir çêt ve ew jî mixabin. Gelekî xeber bidin lê hindê mesela hindekan da jî ew heye. Çan bêjim. Zemîna wî jî heye. Ew wî jî heye. Geha wê heye. Evet, Em jî ne wisa mamosta ki jin dixwaze zilam pêra mijûl bibetin ew dixwaze rast e. Dixwaze. Yani ew somatik. Ew rêyekê işte. Yani bêje serê min têşi manevî çi ye were ba min gel min xeber bide. Mira mijûl yani min hes bike. Were em bişne çarsiyê em biçin gerin biçe xwara. Tabii çîrokekê yani. Çîrokekê pîrek nîvê şewê radbe ez nexweşî me stêşîm ziran bêje me çawa herin nexweşxane li vê satê. Pîrek dibêje ma miştere gotiye kam be nexweşxane yani. Ka bêje eşter şorbe keçik. Kam rê em biçin. Yani jin dixwaze bir ara kadar bibe yani. Hipokondriya çi bu? Hipokondriya jî mêr jî zêde ser nexweşiyê xwe tirsin. Mesela demek ki serê wan êşa wow herhalde nav serê me da herhalde ûre heye. Pişta wê êşa herhalde böbrekê me heme çılmış heme xiras bî çû. Ew her du mesele jî îseb çi wiha dibe ew jî temela wan da derûnasî heye. Çünkü mêr anegorê evrimê, anegorê cîvakî da hikma wan her dem gereke kuvvet bin ew bin.
مری بقوت قیمت هایتونه ناو اویدا جیواکا اویدا چی بجنی هزایه دا جیواکا هزایه دا تو قیمت هایتونه birbirini için ne olsa Emam Usta? ya o mesela Mesela mer birbirini kabul nakin. şimdi ez vaha bejim Pirek şey kabul ömür kes kabul naki yani birbirini kas kabul naki çünkü birek birbirini kabul manayı değil. mirine Biçek yani kabul manayı değil. kemasiye manayı mirine yeji nabe bimre motivasyon ama hamiyan evki emin nav jiyane da minin eğer nakhaşey habe em nav jiyane da men nabin sebi piritahi manayı ve ev jiyana te xalas dibe sebi em digrin em ça digrin em tişne estetikan çetkin em çetkin için em vi kamufle dikin em vi digrin sebi çıqatır sama zede be hende inkar amacı zedeye. Tamam satıştıktım meraklı muhte zilam nahoştu Kevin yani hafif ki böyle dıbı maka zaro kase dema ve çe binge have de çe voyajı meraklı Hipokondral yani ev sanın yani sebi dema nav malbatı da mer nakhoş Kevin bila vi mali da hamme ev bandora van beşte servi dikkatan bir alakadar bir alakadar eğer jineyi bejin navi malbatı da eğer jineyi bejin piştamı değişe aha serimi değişe aha behinamı tank bu aha ez nizanım Karibi mali terastık. Gelek evi hengirin, biçin gerin, biçin lokantam, biçin evin her düzeyde boş ben. Devrat bejin ya dumale de pirek keyf hoş be, kumorale bici be, dve malede keyfe herkese hoş. Yani virajem bangi olatiye koduk, bera pirek kor ala kadar Kesin. bera kıymet ağam zanıbından samam. Raser dest bir Yani hiç nakhoşi neketim bile hamme biçne psikoterapiya. Bela biçen haber bidin derdi xabejin keyf xabejin yani nakhoşi ki bu nakhoşi lazım ne? Nakhoşi lazım ne? Ama mühim mesela ev mesela ez vaha bejim civaka aliye evida daviye da işte Doğu Anadolu'yu da işte Güneydoğu'yu da İç Anadolu'yu da Ali Daviye da civak puha psikoterapiye şwa. Civak puha psikoterapiye. Çünkü em turunun derdexwat şahrat bejin ew bêje me vahakir ew bêje me vahakir ew bêje me vahakir hemî hev kirin bidibin psikoterapi şwa nav civakê dane li hindek cihan mesela İstanbul'ê da tu tinê serê xwe dijî kes tune havalê te tune kes tune tu gel yekî xeber bide cînarê te tune tu mecburî te çi gel yekî dine xeber bidî mesela çit bejni dedikodu çit bejni fesadi bejni mesela fesadi ya ben ne zanı fesadi bejin Alzheimer'e jikemdik ama yani fesadi işte ki o dibe aneguri dini belki başını he li aneguri tendurisi başa de vakti te fesadi ki tur hat dibi yani cana pirek pıtıp tetkin limale lan bejin munçma pıtıp tetkin korahat tetkin nefsem ama sevi ömrevan meran zedettire rahatın mesela وينجي بكماوس مير او يعني ez vaha bejim mer jinan zahftir fesaditikin evi bejim ya jinan aşkereye ya jinan aşkereye le ya meran navxadane navxada fesaditikin navxadane le ya jinan aşkereye navxa ev jinavxadatikin ya emri jinan direştire ya meran sebebi bir ev mer her dem xwe gelek ew bike yani çabejim xort bike sen niga bisek bu qavat xuya bike yani tikar bigiri tikar hissi xwe beje rahata de merusan ne mer her dem naf stres edane fakirin ev çafa günah ki valla kes fakir ne ya mam kes fakir hayır mam ez şarttaki tehlim navda mer bejin gerek ya em atayerkidin ya bejin her em Muhammed işteyem zanin ve herkes pırsa xal mevketin her hanım amcı bile var pırsa xal mevketin yani pırs gibi baş yani le vaha bejim em nikarin hisse xwar rahat bejin sebi nav medam mazın dibe mer nikarin bir kabis
مير وقت بيجري راحتن تر هسه واجي راحت بن عمري واجي دريج بن اللي بالي مير بيجن اكاز بيجري دنيا عالم بجد اشقى بقوات وكا بيركا دقري كنت نكا هي يا بيركا دقري شو ما بيركا دقري اكتشا ظلامه كي تشاي تبي لا تشتكي بور نورمال يعني مرب كعرب بقري يعني انسان يعني جرين هم جبو بيركا انا ترابيه كي جرين ترابيه كنفسها bir mesele bejim belki vaktime heye nizanım. بلا هين هي ما مصطفى Mesela his tırs heye ve inne. Şerm heye ve inne. Öfke heye. Çi bejin evci hisse. Hamgin bun bela. Hamgin hebu. Şin heye. Ev hemi hisse mene. Anha hende insan heye mesela beje ya gelek ez natırsın. Rast. Yani tu natırsı belki işleri çetir. İlli tırs bu jiyani lazım. Eğer tu natırsı tu zübümri. Çünkü tu natırsı mesela tu rebe biçi tu natırsı ev arabe bir mikebe. Tu natırsı ez çiyayanda ha bavjım. Tu tırs ne tu zübümri şu. Tırs lazım. Şermiş lazım. Li em gel hisse xoş şer bikin ev jiyan ev davi xiradı be. Gelek em hisse xoş kabul bikin. Ki can hesat şermi hat. Gelek em rünetler rahme em gel vi hisse ev çi beşleme. Ev şermi çi beşleme. Ev hers çi beşleme. Ev ters çi beşleme. Eğer em gel hisse xoş karın haber bidin. Eğer em gel hisse xoş karın kabul bikin. Em aliye derunasiye da zede kuvvetli bin. Ki hisse xoş inkar bike. Kabul neke. Gel vi şarke derunasiye vici kemasiye. Derunasiye vici xirabe. Bipolariteyi de taze hatı aklım ev vici bejim yi bipolariteyi da احتیاجیا وان خویدان نامینه ناراضی چاوا yani ناراضی خوانا تلاك بخو نه خوان دی هنده خو زخم خو قوت بینن احتیاجیا وان خوی نای مانی داوی سای نای خوی نای جانن هفته کی ناراضی بجه ما خو چیه زرازم نه ویا نه احتیاجان تونه ناراضین شو هر دمش یار وجود هر دمش یار وجود چی نخوازه وجود چی نخوازه هر دمش یار مزح هفته کی 10 روزان تو 10 روزان ناراضی تو چابی ها کا حساب شيء زورا يعني زحمته كلام كي خوش كده تشتك بيجي ما وسجان تنها قلت مروف دبا حسيات اخوا قبول بك بله دماكو مثلا جريان هات دبا قبول بك شرم كرد دبا قبول بك بله او د فكرم كو بنگهي ناوي دچ دما زارك هاتيا خما نها دبينم دو باف اجي دايكم دترسم كو زاروك بگيره دترسن مثلا تشتكي bu ne gire yani vardı fikre ku tişteki baştıka öyle izin nadın nahelin ku zaruk bigire hatıra va dibejim mesela o dema zarukatiye pır mühimme doxazım saravji zarukahi jiyana bingahameye filozof edbeje mala me zarukaniya meye zarukani çabe jiyana me josa devam dike. Binga haviye. Em bejne zarukan negri çünkü ser zihnime da girin ters tişteki xirabe. Le zaruk em rah zaruk ki begirin dünyayı da her civakanda her evanda tu zaruk na bejne yeki mazın negri. Ne bejit? Lem bejin. Çünkü bu me girini zayıfiye, çaresiziye. Me naviyem bebne beçare. Mette bir çareti abed. Le girin hezayeki kıymete. Mesela şineda diyem mir. Eğer az vi şine spahi negirim او تبت بلاي سلمن دبا enerjiye negatif tahliye bakın. Yani işte negatif ne? Ez bejim. Her his normal lazım normale. Ne negatife, ne probleme,
Mesela bir bejim şermi başa yana xirabe. Yani heseki başa yana heseki xirabe. Tırs heseki başa yana heseki xirabe. Em nikarin bu باشه hesan سینوراوی هبه نه سلام ne em bu hesan nikarin tişte baha bejin. Ev his mesela miş şermi ev kir his kir. Dema me his kir pişti az gel xoş şer bikim. Ya te çamı baha kir. Te baha kir tu beşer mi az gel xoş bir şer bikim. Gel bir his şer bikim. Derunasyan min tavrumardı be. Kıradı be. Li ez bejim ya tamam virajımı baha got me baha kir. Şermi bengahavi eve ev his tişteki bahat beştemi daha ev be hişyar be daha dikkatli be tamam. Ecvi rabi. Ve ne? بله Gelümin şer nekir. Ez dilkelibim girim. Gelümin şer nakim. Geleke em gel hesi hoş şer nekim. Serha kabul. Öfke. Mesela bu ne? Bejin öfke. Hırs, bin. Zahfet beji tişteki xirabe. Ne? Hırs tişteki insaniye hırsavi yetüne ve insaniye uji kemasiye. İlli em vi hırsı çan denen nişandan. Mesela eve. او مهم اوه Ev mühim eve. Ne tübe hırs bi. Hırs be de tübe çan deyi nişandan. Leydan şkinandın yanji reyekis bhi. Ev re meseleye. Böylece pırtık akwan yani nave pırtık navunji baştır zanın karaktere ve kadravaya. Rast. Burada dibêje gelek insan ne bejin ev karaktere mine. Merab kare karaktere xoji bugörün ne usama masahin insan bejin vallahi ez bulome. Ez hirsim. Yani pasport bejin xo kabul bükün. Le dve merab xo rast şi bükün ne usama Bahacı masahin. bejim. Ana kesiti em bejnevan kişilik ve ne? Kesiti şahsiyet, kesiti dü parivan hay. Pareki eve genetikti bejnevan huy. Kişilik o Huy. karakter Yekji bejne karakter. Bele. Karakter nav civake da em hira dibin. Ew nayet. Genetik nayet. Genetik. Le huy seciye yanji mizaç bejnevan ew genetikti. Her du gel hev tepte kesit yame. Sevi em nav çawan civake dabin karakter ama usan Şekil dikeni. xiyatke. Mesela karakteri de nav civake da eğer merdi yanji dravkeri yanji tarsiyari kijan zede em bibinin karakter amacı olsa sıvırı. ساعت خوش مامۆستا ئەم هێدێ دەبانەوە بقێدن لە هێری داوی پرسێک کادنە دخوازم و یاژیش تە پرسم تەماشەوانێک پرسێک شاندێت بێژە ماژۆر دەپرسیۆن بم بەرە هەیە وەسکن ناکم ناچەز دەرمانانژی دخۆم لێ Bila gel bir depresyona şar neke. Hava yek. Ya dini bila bişte psikiyatristi. Canan vi derman vaj negir, dermana gidete vaj begir. Canan anatomiya me, biyolojiya me her dermanı kabul neke. Bila biçe bejte tıkturaya koy, bejte ev derman da bu me. Me haftaya ki xaryancı dehar rojan xar. Ne fayda ne dit? De dermana ki dedi. Her düşü bot depresyoniye de dermana ki dedi. Ya deneyişi bila nav melhaze xweda windan abi. Mesela navê rabit, navê gerre, weyne hema her dem tavê razê. Bila xweda te zor, rabe, bimeşe, gerre lê dermana xwe jî bila kêmasî neke. İnşallah şifayeti İnşallah zû baştır bibîne. be. İnşallah. Evet, Lema ser ilacan jî dixwazim bisektim piçkî yoxtêm pirin ama mesela hin insan diçin doktoran ilacan bikartînin ve tixun vaxtun paşet bêjin ev ilaç negorîm ne pir xwe min tez nikarim ji xwe bê rabim xwe dej ilacan Çünkü berdim. her ilaç yan tesiri ve hene. Lê de xwe dej ilacan berdim mamoste. İşte ev tişteki sebebi mi bu geleke debabji alıkarı ben ilacı yan tesiri van hene. Yani tesiri van hendekan
tamam te baş dike li xavate jitine tamam te baş dike li te zaxım jitike tu iştihata jizedet bebet işte usaj jitçedi be Gelek spas mamosta Profesör Doktor Fuat Tanhan akademisyen Malata ava gelek spas dikim gerek keyif hoş bulmuş bu agahiyente İnşallah vaj girtiye bu İnşallah mamosta derunnas makbule serçe mamosta ticari avul bu yemevaneme gerek keyif hoş bu Malata ava gotna katayı bidaviye bitkari beji spas dikim inşallah bernameye ve Ali Kariyamacı İnşallah. İnşallah saat hoş gelin. Stranbeş Pervin Hüseyin'i Malata ava spas dikim Haşem Reşadet müzikşen gelek spas Disa müzikşen İsmail Hakkı Parmaksız Malava ava gelek spas dikim jbo stranen veji. Mele temaşevanın heyecan me iro bahsan naxoşiya depresyon u bipolar kir. İnşallah ev bernameye me jbo bebe minak her tim bala xo bidin xwe ilacı xo bikar binin u herin doktoran gelek spas dikim spedisa heman saati de emelivra bendava bin xatreva. Çekin ledine kebro kaçekin rebeli çekin ledine kebro kaçekin kirase gevre torne belge gullekin rebeli kirase gevre narine belge gullekin Gulamın torina gulaj Ahmet yebrekin rebeni Gulamın cane narine Ahmet yebrekin Sere ciran adme biz kurbana yarekin rebeni Sere filan kese Nuri yarekin Kebroka çekin ledine gullen behara rebele Kebroka çekin ledine gullen behara Kirase gevren ariş belge dostu yaran rebele Kirase gevren arine gullen henara Zebra musim ledine bulbe duharan rebene Zebra musim ledine bulbe duharan